Armanca planê ew e ku em hindî mumkin bît nehêlîm gehîte Duhokê. Eke gehişte Duhokê pêngava dî ya dîv da plana B ya ku dibêjinê em welê bikin ku hêdî belav bît an betî belav bîtin nav parêzgeha me de. Ev e geleka giring e. Mekanîzm jî aliyet me du tişt behs kirin giştî gelek tefasîl bes du xalên serekî behs lê hatine kirin. Êk sinorên parêzgehê li dîfê biryara duhî hatiye dan lijna bala ya rîbirîbûna vayrusê korona li ser astê Herêma Kurdistanê ew biryarê hatine dan ku deselatê hatine dan bû jorên operasyona û parêzgara ku kontrola sinorên îdariyên parêzgehên xwe bikin. Evro em cidî li ser vî babetê rastiyayîn. Pêdiviye bizanin 14 heyvê şembiyê ew biryar dihête cêbecêkirin em nahêlin kes daxilî parêzgeha Duhokê bîtin û em cidî ne di vî babetî de û hemî rênma hatine dan taybetî bo hêzên asayişê û zalgeha ku xelk daxil nebîtin. Rûke jî me du haletê guman lê hebûn و hemî haletê dev me hemî negatif derketîne. Çi halet pozitif nebûyne و bawer kin her haleteke pozitif bû dê te ragihandin het heman roja da beyannamek rojaneş Wezareta Tenduristî derdikevît seranserî Kurdistanê و ekîd em jî cenabê parêzgarî و rêveberiya giştiya saxlemî dê hemî pêzanîna bi duristî dete xelkî.